Ebdullah bîn Cehş radiyallahu anh û Sa'd bîn Ebû Weqqas her du jî du sehabeyê hêja û delal bûn. Hevalê hev bûn. Di herba Uhudê de Ebdullah bîn Cehş radiyallahu anh bi destê hevalê xwe Sa'd bîn Ebû Weqqas girt û kaşî hêlekê kir. Got were îro em her yek duayekê bikin, em her du jî ji dua hev re bibên amîn. Sa'd bîn Ebû Weqqas got temam. Hezretî Ebdullah got kerem ke ewilî tu dua xwe bike. Dibê Sa'd bîn Ebû Weqqas destê xwe vekir got ya Rebbî ji boy dînê Îslamê tu îro hêl û quwetê bide me. Ez ji boy dînê te micadelê bikim. Di dawiya vê micadelê de tu gawirekî xurt û bi hêl derxe hemberî me. Ez bi wî re jî tekoşînê micadelê bikim, di dawiya micadelê de ez wîya bikujim, şûrê wî, mertalê wî, tecîzatê wî yê herbê Ez bigirim, ez hem li vê dunê qezenc kim, hem jî li axîretê qezenc kim. Dibêjin herdiya jî bi hev re go amîn. Dawiyê Sa'd bîn Ebû Weqqas radiyallahu anh go de îja tu kerem kî ya Abdullah, tu dua xwe bike. Dibê Hezretî Abdullah radiyallahu anh destê xwe vekir go ya Rebbî ji boy dînê Îslamê ez micadelê bikim, Tu îro hêl û quwetê bide me. Di dawiya micadelê de tu mişrîkekî qert, bi hêl û quwet derxe hemberî me. Ez bi wî re jî micadelê bikim. Di dawiya micadelê de bira ew min şehîd bixîne. Ez şehîd bûm şûn va liyêvê min, pozê min, guhê min jêke. Ez bêyî va ezayê xwe roja qiyametê derkevim hizûra te. Tu ji min pirs ki bê ya Abdullah va ezayê te çer bûn? Ez jî bêm ya Rebbî bi va ezayê xwe min li dinyayê pir guneh qezenc kirin. Min fedî kir ku ez bi va ezayê xwe derkevim hizûra te, va ezayê xwe min li dinyayê Ji bo riya te xerc kirin ew li dinyayê terikandin. Ti jî bê ya Abdullah te dorxî got. Sa'd bîn Ebû Weqqas dibê wexta ku Abdullah radiyallahu anh va dua kir kelecanek ket ser min, min nexwest ku ez ji dua wî re bibêm amîn lê belê berê me soz dabû hev. Em ê ji dua hevdi re bibên amîn, min mecbûrî got amîn. Wexta ku herb qediya, Sa'd bîn Ebû Weqqas dibê, Xwedê Teala min çi xwestibû eynî li serê min qewimî. Min got ecebe di dawiya herbê de hevalê me Ebdullah çer bû. Ez li wiya geriyam, min nerî hevalê me Ebdullah ew jî şehîd bûye. Min nerî Eyngi dua xwe çito kiriye, çi ji Xwedê Teala xwastiye bi serê wî de were qewimiye. Liyevê wî, pozê wî, guhê wî ya hatine jêkirin. Ez bawer dikim ku roja qiyametê wexta hevalê me Abdullah bîn Cehş derkeve huzûra Xwedê, ji Xwedê Teala re çi xwestibû, çi hêvî kiribû, Xwedê Teala wê hêviya wî ya wê bîne cî.